Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd yê ji Efrînê Lewend Bekir berhemek nû derxistî bi navê Tu ji ku hatî ji bo ku em di derbarê vê berhemê nas bikin her wiha dawîtirîn nûçeyên hunermend Lewend Bekir ew ê bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Piştî ewqas sal li me borî qeder dîsa em civandin. Piştî ewqas sal li me borî qeder dîsa em civandin. Nizam kêf kim, nizanim bigrîm êşên berê ez şikandin. Nizam kêf kim, nizam bigrîm êşên berê ez şikandin. Tu ji ku hatî lê lê, ji ku derketî lê lê, dilê raketî lê lê ji xew şiyar kir. Tu ji ku hatî lê lê, ji ku derketî lê lê, dilê raketî lê lê ji xew şiyar kir. Ew arê eşqê raketî. Belê niha jî hunermend Lewend Bekir bi me re yê biriya telîfonê. Roj baş. Roj baş xwişka min, xwişka Şevîn, roj baş ji Rojava re, Belê. roj baş ji Qamişlo re, roj baş ji hemî kerwanên Dewer FM re. Roj baş ji bo te jî. Destpêkê em bêjin pîroz bi berhema te yê nû tu ji ku hatî? Belê, belê, belê. Spas ji bo we jî. Em jî pîroz dikin li miletê xwe, li gelê xwe. Em bi hêvî ne em jî layiqê miletê xwe bin. Ev stranê em çêdikin jî layiqê miletê me bin. Û em bi hêvî ne jî her tim em di xizmetê ragihandina kurdî de bin, di huner ragihandina xwe yê kurdî de û hemî xizmetê miletê xwe de bin. Belê. Em nas bikin hunermend Lewend ev berhem kê gotin jê re nivîsandî her wiha kê awaz jê re danî? Bi rastî ez bêjim mamosteyê me yê mezin Ehmed Okaş ev gotin û awaz ji min re yad kiribûn û ji zû de jî berî vê salekê de jî ev me girtibû lê got merc û û rewşa hey jî me hinekî gelek dereng hişt. Lê piştî salekê ev stran me belav kir. Lê ema gûr berfetê hene, gûr demê hene, me kanîbo ev stran me çêbikira û me diyarî gelê xwe. Baş e. Em nas bikin di derbarê ekîba karê vê berhemê, belavkirina muzîkê, mîks û mastering, her wiha li kîjan stûdyoyê hatî tomarkirin? Belê. Ev stran tomarkirina wê li bajarê Stenbolê ye. Birayê me yê hêja Ferîd Ardon, Mix Mastering, hemî şirket e li cem Ferîd Ardon. Ev stran me hatiye çêkirin û heya belavkirina wê jî weke biriya şirketê re di Can Bro re ev hatî belavkirin û me li bajarê Stenbolê çêkir. Gelek dem û wext derbas bûn. Lê em bi hêvî ne bi dawî jî gor dilê miletê me. Belê. Belê dîmenên stranê li ku hatin kişandin yê vîdeoklîpê? Li kîjan deverî? Belê qeyda wê li Îstanbulê bû, klîp û wêneyê wên û tiştê wên me kişandin jî me li bajarê Gazî Entab kişand, li Entabê me kişand. Tabî ê klîp bi me re bû alîkar jî bi me re ev dîmen kişandine, dest û hestê wî sax bin. Kekê Zubat ew bû weke beşdar bû bi me re û gelek rehet bû ku tê de wesan. Weke peyker ê tê de hatine karkirin jî Dicle û Mehmûd ev jî bi me re bûn alîkar weke youtuber in bi me re bûn alîkar ji bo klîbê, dîmenên klîbê û înşallah jî yanî gor dilê we bê. Belê. Baş e derhênerê vê stranê kî ye mamoste Lewend? Zûbar. Belê. Zûbar Reşîd ev bû derhunerê wê ew Reşîd Zûbar Reşîd e xwişka min. Baş e. Belê xwişka te. Baş e salên baş çêbûne ku hûn distrên mamoste Lewend em nas bikin wek jimara strana ev çend berhem çêbûne yên te yên te yî taybet ku hatine tomarkirin her wiha çend klîp ev yê ya yekem yan berî wê klîp hene? Na gelek klîbê min hene. Ew klîba min î çardemîn e. Û nizîka 50 stranê min heye. Min çêkirine. Belê. Ev di nav çar albûma de hatine çêkirtin. Ev strana min î niha min belav kirî jî ev strana min î yekem e ji albûma min î çaremî. Lê em ê weke singil belav bikin. Her demekê û em ê hinekî belav bikin. Niha nizîka çar albûmê min çêbûn. Strana min albûma min ê yekemîn Aktayê bû. A duyemîn Vegere Ey Biharê bû. A sêyemîn jî Helbesta min bû. A niha jî Ji ku ve hatî ev ê niha belav bû. Belê. Belê baş e ji xwe em baş dizanin ku ji mêj ve hûn disirên lê em dixwazin guhdarên me jî bêhtir di derbarê jiyana te û berhemê te nas bike. Ji xwe hunermend Lewend Bekir Ji kaniya zengîn Efrînê ye gelo folklora Efrînê çiqasî bandora xwe li hunermendên xwe kir mamoste Lewend? Belê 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 bi rastî ez bêjim ez xwe xelkê Rojava ji xelkê Efrînê me û dilê me jî gelek êşê li ser welatê me lê mixabin Ev bû teqrîben demekî jî em li welat dûr in. Em bi hêvî ne wekî hemî Efrînî, hemî wekî xelkê me Rojava ê Serêkaniyê jî her kes vegerin warê xwe, welatê xwe, em jî vegerin welatê xwe û nav miletê xwe. Belê. Baş e. Gelo tu zehmetî rastî we tên li dervê welêt di dema çêkirina konsertan yan jî di dema derxistina berhemekê mamoste Lewend? Belê xwişka Şevîn, tu bi rastî bêjî dema tu bes hunermend î, tu çiqas zehmetiya dikişînî û ne hîn tu penaber bî. Dema tu dibî penaber jî hîn zêdetir zehmet dibe. Rastî yanî em gelek zehmetiyan dikişînin. Ji ber ku ez bi xwe li bajarekî li Adanê dimîn. Karê min ê hunerê li Îstanbulê çêdibe. Gelek meselen demên klîban yan meselen dîmenan dikişînin yan diçin Kurdistanê yan Amedê. Yan dema ku biçin Îstanbulê gelekî zehmet e. Belê her parça li ciyekî çêdibe. Bi rastî însan jî penaber be hîn di carî zehmet e. Belê. Ev mesela ku mero gelekî li gelek ciyan kar bike û li ser kar bike ta ku mero berhemekê derxîne dibe ku zehmetiyên aborî jî bêtir henin û dibe ku em bêjin aborî belkî zehmetiya herî Kotê rastî hunermendan dema çêkirina berhemekê çi li hundirê welêt bi çi li dervî welêt bi. Belê gelek zehmet e. Bi rastî ez bêjim dema ku tu li welat bû tu zanî meselên her kes dostê te ne, hevalê te ne. Yanî tu kanê li her cî kar û barê xwe çêbikî. Lê ê min ez bi rastî bêjim xwişka Şevîn ê min ez ê hevalê xwe bêtir bi şans bînim. Ji ber ku weke şirketek li paş min sekiniye bi min re dibin alîkar. Bi riya Ferîd Argon re. Baş e dest Hemû kar û xebatê min wek Rêkes Ferîd Argon ew bi min re dibin alîkar û piştgiriya min dikin di milê hunerê de heta milê aborî de jî. Lê ez hinekî ji hevalê xwe bi şansli me ji ber ku kekê Ferîd jî însanekî gelek baş e bi min re dibe alîkar û karê min û xebatê min jî hemî karê min ew çê. Gelekî baş mamoste Lewend di hevkarî û alîkarî nexasim di warê hunerî de hebe ev yek gelekî baş e ji bo hunermendan. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji kerem bike. Daxwaza min ez bi hêvî me hemî kesên penaber kî dibê mila bibê, kan warî dibê mila bibê, hemî em vegerin welatê xwe, vegerin axa xwe, her ciyekî bindest hebê azad bibê. Belê. Bi rastî em silavê xwe diçin. Em dihêvîne hemî cî û warên me jî azad bibin, aramî, aşitî bê welatê me û em jî vegerin welatekî serbixwe em bibînin. Û bi gotina min û dawiyê jî ez dihêvîme hemî ragandinê me yê kurdî jî li me xwedî derkevin. Bi rastî ez bêjim îro Bawer êm weke xwişka Şevîn îro em kirin mîvanê xwe, em kirin mîvanê vê bernameyê. Bi rastî hunermendê me Rojava Hacetê ragandinê ber ku em gelek salan dan bindest. Û ev gotina min dawiyê roj baş ji Rojava re, Rojava ji Kurdistanê re, roj baş ji we re jî. Belê ev mafê we ye ku em roniyê bavêjin li ser berhemên we, her wiha ev îrka me jî ku em hunerbendên xwe bişopînin bê nûtirîn nûçe û berhemên ku derdixînin hunermendê Kurd yê ji Efrînê Lewend Bekir di me re bo biriya telîfonê destpêkê pîroz bi çar dî jî pîroz bi berhema te û hêvîdar im her dem tu serkeftî bî. Piştî ewqas sal li me borî qeder dîsa em civandin. Piştî ewqas sal li me borî qeder dîsa em civandin. Nizam kêf kim, nizam bigrîm, êşên berê ez şikandin. Nizam kêf kim, nizam bigrîm, êşên berê ez şikandin. Tu ji ku hatî lê lê, ji ku derketî lê lê. Dilê raketî lê lê ji xew şiyar kir. Tu ji ku hatî lê lê, ji ku derketî lê lê. Dilê raketî lê lê ji xew şiyar kir. Ew arê eşqê raketî bê xet û gur kir. Piştî axa dem li me derbas bûy, ser dûrbûna te dil fêr bûm. Piştî axa dem li me derbas bûy, ser evîna te dil fêr bûy. Piştî evîna te lê dîsa sar bû lê lê birînê min derman dibûn. Piştî evîna te lê dîsa sar.